دوباره سلاف تماشاوان هجا پشت ناوبرک کورد بربروش بردوام دکه بلی دوی بشه امی به هفره هن نوچه بخوینن هن ج نوچه آژانسان بوره نوچه آژانسان بوره راگینن و هر وکیدن حوالی می روزنامه‌وان ج باکوری کردستانی ج باشور و ج روجاوا و بمره روجاوا و دری راگینن نهاجی ام بربروجه بردوام دکن پارزر öhede özüm vurgun teklidar yasaya çerçeveyi ku Meclisa Türkiye hat derxistin axvi u Diyarbakır ve meclis pişti çerçeve kanuni sazumani mafe heviye u infaz bike rojev u kanuna tekoşini dişi terörü ve talbike u rejime kayyum be davi bike u mafen çandi zamani u oli misoger bike. Kıymetli milletvekilleri, Pêşnûmeya qanûna bi navê xwedkirina hevgirtina neteweyî û entegrasyona civakî ku di çarçoveya pêvajoya aştiya civaka demokratîk de hat amadekirin bi 467 dengên erê, 87 dengên na û 7 dengên bêbiriya li meclisê hat erêkirin. Burada öncelikli olarak iki mesele. Endama Komeleya Hukûnasên ji bo azadiya êzin vorgûn qanûna çerçeveyî ji nû jin hayêre nirxand. Hukuki zeminin oluşturulması. Êjim vorgûn alî zaman ku di çareserkirina pirsgirêka Kurda qanûn destpêkeke û wiha got. Pirsgirêka Kurd tenê bi entegrasyona demokratîk û çareseriyekê demokratîk dikare bê çareserkirin. Aştî tenê bi bêdenkirina çekan nayê. Belê, gav pir giring e, qanûn pir biqîmet e, lê tenê destpêkeke. Ji ber ku pirsgirêka Kurd ne tenê berdana girtiyan vegera kesên li gundan bû malên xwe û vegera kesên ku ji cih û warên xwe bûne ve sinûrdar e. Sadece işte silahlar sustu. Êjim Vorgul balkişa li ser rûla rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan a divê pêvajoyê de û derbarê giringiya statuwabiya qanûnî û mafê hêviyê de jî ev nirxandin kir. Li vir nakûkiya qanûnî û siyasî heye. Rûla Abdullah Öcalan di pêvajoyê de bi bandor hatiye qebûl kirin. Rastiya ku Abdullah Öcalan îradeya xwe diyar dike û rêxistin vê îradeyê qebûl dike û li gorî bangên wî biryaran dide pêvajoyekî ava dike. Nedayîna statûyê ji bo Birêz Öcalan di qanûna aştiyê de gaveke bêçare ya dewletê ye. Yekem xala rojevê ku dê were meclisê dê mafê hêviyê û statûya Abdullah Öcalan be. Açısından oluşturulmuş bir yasadır. Parêzer êzîn vorgûn di dawiyê de jî ev bang kir. Divê mafên çandî, zimanî û olî bi taybetî jî mafê zimanê Kurdî bê naskirin. Divê meclis bi lezvan mijaran bîne rojevê û pêvajoyê bi lez birêve bibe. Sanki bir af niteliğindeymiş gibi bir şey var. Bu asla bir af değildir. Bu yasa asla bir af değildir. Önce bunu bilmek gerekir. Bu bir genel af. Böyle temaşevan heja Halide Türkoğlu Berdevka Meclis Ajinal A Partiya ve Kevi u Demokrasiye ya gelen Dem Parti daxwaza lêpirsinek parlamentoyê li ser serpêhatiyên Paulo Meyer kir. Paulo Meyer yek ji 16 ciwanên internasyonalistê ku di Almanya çibûn Mêrdînê da ku piştgiriyê bidin gelê Rojava û di jî êrişên HTŞ-yên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de Rojava kiribûn. Berdevka Meclisa Jinan Dem Parti Halide Türkoğlu derbarê iddiayên tecawüz, işkence û tundiyê ên ku li çalakvana internasyonalîsta Alman Paula Mayer di dema binçavkirinê de lê hatibû kirin, pêşniyarnameya lêpirsînê da parlamentoyê. Di pêşniyarnameya xwe de Halide Türkoğlu balkişan ser wê rastiyê ku binpêkirinên mafan ên jinên ku di navendên dersînorkirinê de têne girtin, pir caran di qada giştî de têne ragihandin. Halide Türkoğlu balkişan ser vegotina giştiya tundiya ku çalakvana internasyonalîsta Alman Paula Mayer li yek ji wan navendan dîtiye. 16 ciwanên internasyonalîst ji Almanyayê hatin Mêrdînê da ku hevgirtina xwe bi gelê Rojava re nîşan bidin. Di 28 çileya 2026 de hatin binçavkirin û piştre hatin dersînorkirin. Ciwan di 29 çilê de bi rêya bêjahê ji Mêrdînê birin Stenbolê. Dema ciwan vedgeriyan Almanyayê hêzên dewletê wan bi zorê birin qereqola polîsan a balafirgehê. Halide Türkoğlu daxuyaniya Paula Mayer a di 13 tebaxê de eşkere bû bi bîr xist û diyar kir ku Paula Mayer li navenda dersînorkirinê di hücreya yek kes de hatiye girtin û ji bilî tecawüzê jî bi tundiya zayendî, deronî û fîzîkî re rûbirû hatiye. Halide Türkoğlu têkildarî vê mijarê ev pir ji Wezîrê Karê Hundur Mustafa Çiftçî kir. 16 ciwan li ser bingeha kîjan yasayî hatin binçavkirin û dersînorkirin. Kê fermanda ciwanên internasyonalî ji balafirê werin daxistin û werin binçavkirin.
Agahiya we ji îşkence û muameleya xirab û tecawuza li çalakvana Alman Paula Mayer hatiye kirin hebû. Wezaret wê li ser vê îşkence, muameleya xirab û tecawuzê lêpirsîn bide destpêkirin. Gelo Paula Mayer di dema ragirtina xwe de gihîştiye xizmetên yasayî, konsolosxane û tenduristiyê. Qaydên van prosedûran hene. Gelo wê sucdar werin cezakirin. Gelo tê zanîn çalakvaneke dina Alman ku berê jî bi kervana ger re hatibû Tirkiye diyar kiriye ku berî bê dersînorkirin ew rastî êrişa zayendî hatiye. Li ser vê îddiayê lêpirsînek hatiye kirin anna. Di 5 salên dawî de çend giliyên binpêkirinên mafên jinan li navendên dersînorkirinê dijîn ji wezaretê re hatine şandin û çend ji wan hatine şopandin. Derbarê giliyên hatine kirin de çend tedbîrên qanûnî hatine girtin. Derbarê giliyên hatine kirin de çi tedbîrên qanûnî hatine girtin? Belê temaşevan hêja di pêşengtiya tê jayê de li dijî qetilkirina jinan, tacîz, tecavüz û mirinên bêguman ên ku li pey hev li Rihayê pêk tên meş hat li darxistin. Di meşê de li dijî tundiya mêr û polîtîkayên bêcezakirinê banga têkoşîna rêxistinê hat kirin. Tevgera jinên azad û platforma saziyên demokratîk a Rihayê li dijî zêdebûna tacîz, tecawüz û polîtîkayên tundiyê li nav çavêran şera Rihayê meşe girseyî li darxist. Girseya ku li ber aşêziya hat cem hev ber bi qada navçeyê ve dest bi meşê kir. Her türlü şiddeti kabul etmiyor. Erkek şiddetine ve arkasındaki düzene karşı örgütleniyoruz. Siverek'ten Bozova'ya. Piştî meşê li ser navê saziyan Hevserûka Dem Partî ya Rihayê Ayşe Sürûcî metna daxuyaniye xwend. Ayşe Sürûcî bertek nîşanî polîtîkayên bêcezakirina kujeran da û got ku ew ê mafê jinan û azadiya wan biparêzin. Bir kadının daha öldürülmesini beklemeyeceğiz. Bir kadının daha kaçırılmasına izin vermeyeceğiz. Meşa jinan bi duruşmeyan bi dawî bû. Belên hajî hevalê me rojnamevan Elif Alkan li ser xetê ye ji Bakurê Kurdistanê rojeva wê derê bi me re rakîne. Roj baş Elif. Roj baş. Belê Elif kerem ke em tê guhdarî dikin. Li Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê hîn jî şîrovekirin nîqaşê ser kanûna çarçoveyekî ji domda qalan pêk tê hîn didome. Ev kanûna çarçoveyê ku kurtkirina hevgirtina netewî yekparî wê civakî nav lê hatibû kirin û di desteya giştiya meclisê de hatibû qebûlkirin, do bi şev di rojnameya fermiya devletê de hat ragandin û duwiya wayî ket meriyetê. Piştî ev kanûn ciyalî MGK ya piştî teyît û tespîta MGK dê bikeve meriyetê. Piştî ev kanûn di rojnameya fermî de hat ragandin Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan di ser medyayê xwe yê dijîtalê de peyamekî parve kir û spasî li partiyên ku piştgirî dan vê kanûnê spasiya wan kir û got piştî vê kanûnê derbas bû divê pêvajoyî hesas û tevgerandinekî hesas xwest. Aliyê din ev kanûnê ku 12 salana pêk tê tevê hemû kêmasiya di rojnameya fermî de hat qebûlkirin lê hîn jî şert û mercê rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan tê nîqaşkirin. Ev ê piştî vê kanûnê ew şert û mercê çi bibe derberê vê de nîqaş tê meşandin. Di nav hefteyê de serokê MHP Devlet Bahçerî di aqyaniyek de û ji bo şert û mercê rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan baş bibe û ji bo hîn zêdetî tevlî pêvajoyê bibe piştgirî bide banga serarastkirina şert û mercê wê kiribû. Yani niha ser van kanûnên ku ket meriyet û rojnameya fermî de hat ragandin hîn jî didomin ji ber ku hîn gelek kêmasî di van kanûnan de heye ji bo ev kêmasî werin der
çalakiya jin û ciwan bi xwe dikin ji ber ku li dijî polîtikayên rizandinê ku nav civakê de ciyalî devlet ve ciyalî polîtikayên devletê ve tê nav civakê de tê belavkirin bi taybetî jin û civak. Ciwan pêşektiya vê yekê dikin her roj li taqekî de di navçeyekî de civîn bi gel re pêk tînin li hemberê fûş tiryak polîtikayên wî tekoşîna li hemberê wî ew ê çawa bibe gel tê agahdarkirin her roj hem bi taybetî jî çalakiyên ji bo zarokan cihên ji ber ku herî zêde polîtikayên van şerê taybet ku di temenê küçük de didin meşandin ji ber vê yekê ji bo zarok û ciwan jinên ciwan meşên bi vî rengî tê li darxistin. Her wiha di nava hefteyê de Meclisa Ciwanan Dem Partiyê jî beriya maça Amesporê ji bo dijî fûhiş û tiryakê meşekî ciwanan li darxist. Bû gelek ciwan tev di vî meşê bû gelek derdor civak piştgirî dabû meşên ciwanan ku li hemberê fûş û tiryakê dabûn destpêkirin. Ciyaliyê din ve ji hêla şarederiya bajarê mezin Amedê de ekîbekî bi navê Gerok hat avakirin. Ev ekîb evê mal bi mal derî bigere û gel li dijî vê tiryakbûnê dijî hişberê evê agahdar bike û agahiyan parve bike. Hemberî vê yekî tedbirên çawa bêgirtin divê civak li dijî vê yekî divê helbestek û nêrînekî çawa bi deraverkirin. Derbarê vê yekî de ekîbek hatiye avakirin û vê ekîb her roj bi roj şev û roj li derî mal wan bigerin û gel agahdar bikin. Ciyaliyê din jî bi pêşekiya tecavüz de dijî kuştin destdirêjî û zextin li ser jinan rêzeçalakî jî pêk tê. Nava hefteyê de bi taybetî jî ev kuştin destdirêjî û tundiya ser jinê li Rihayê zêdetir bûbû. Di nava hefteyê de li wêran şehera navçeya Rihayê de leşekî bi girseyî pêk hatibû li dijî tundî zextên li ser jinan banga rêxistinkirin û têkoşînê hatibûkirin. Niha Rojava Esasiya Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê wekî me got qanûna çarçoveyî ku 12 xalan pêk tê nîqaş wî hîn didomin evê wan xalçawa bê serarastkirin her wiha li dijî tiryak fûş û zextên li ser jinan meşên ciwan û jinan henin. Yani mijarên esasiyan ku niha li Bakurê Kurdistanê di Rojava gel de ye ev her du mijarên esasînin ser bi mijaran de bi taybetî tê seknanin ji ber ku herî zêde niha hemberî van tundiyan li hemberî van tiryak û fûhişa bê astenkirin divê destpêkê qanûn bên serarastkirin bên demokratîkin her wiha divê polîtikayên şerê taybet ku li niha Bakurê Kurdistanê ji hêla devletê ve tê meşandin divê bên rawestandin ji bo vê yekî jî ji bo civak bê hişyarkirin û li hemberî van tiştên polîtîkan kirê şerê taybet ku tê meşandin ji bo rêxistinkrina ciwan jin û civakê niha jin û ciwan serpiyanin. Belê spas Elîf ji bo ragihandina te ji bo beşdarbûna te qewet bejwere dem baş. Spas dem baş. Spas. Belê temaşevan hêja hevala me rojnamevan Elîf Alkan ji Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê bi me re ragihand. Elîf got qanûna çerçeveyî doh derbas yani ku derbas bu demê borî de rojnama fermî de hat weşandin û her wekî din qala kampanyayê ku li Kurdistanê tên meşandin ji alî ciwan û jinan de ji bo fûhişê dijî fûhişê û tiryakê ev kampanya hîn dimeşin li navçeyê Amedê û her wekî din li navçeyê Kurdistanê berdewam dike û her wekî din kuştina jinan ji bo li dijî kuştina jinan li hin ciya meş tên li darxistin ji xwe di me nûçeyê xwe de jî qalkiribû li wêran şehrê meşek hatibû li darxistin di vê meşê de hat xwestin ku banga wazî kirin ku têkoşîn wê berdewam bike li dijî polîtîkayên şer ciwan û jin li Kurdistanê bi hev re nava têkoşîneke mezin de ne vî awayî bi me re ragihand hevala me rojnamevan niha jî ji Başûrê Kurdistanê hevala me rojnamevan hêvî sala heye li ser xetê ew ê bi me re rojeva wê derê ragihîne. Belê roj baş hêvî. Belê kerem ke em te guhdarî dikin.
بەیانی کار باش بەیانی ئێوە بینەرانی ژینتێبی باش بەڵێ وەکمانش لە باشووری کوردستان کۆمەڵی بابەتی گرنگ و پەیوەندیداری ڕاستەوخۆ بە ژیانی ڕۆژانەی خەڵکەوە بووە و هەروەها بوو دەدات لەو پەیامەوە دەست پێ دەکەم کە مەزلوم عەبدی لەبارەی ئەو هێرشی کە کرایە شوێنی سەر شوێنی مەسرور بارزان و هەروەها شوێنی حەوانەویست بەڕێوەبەری ئاژانسی پاراستنی بڵاوی کردەوە و ئەو هێرشی شەرمەزار کرد لە دوای ئەوەی کە هێرش کرا سەر شوێنی حەوانی بەرپرسی ئاژانس هەروەها ماڵی مەسرور بارزانی سەرۆکی کاربڕێکەری حکوومەتی هەرێمی کوردستان مەزلوم عەبدی پەیامێک لە تۆڕی کۆمەڵایەتی ئێکس بڵاو کردەوە دەڵێت کە ئێمە پشتیوانی خۆمان لە حکوومەتی و گەلی باشوور دەکەین هەروەها ئەمڕۆ کاتژمێر 9 بەیانی لە دەروازەی شاری هەڵەبجە پەردە لەسەر وێنەی شەهیدی ژینگە محەممەد شێخ حەیدەر لا دەدرێت هەروەها کاتژمێر 4 لە سەنتەری ڕۆژنبیری سەرای سلێمانی لە ڕێوڕسمەکان ئاساندن بۆ یار ساندینێکی کوردیە دەکرێت وەروەها هەر ئەمڕۆ کاتژمێر گەنج لە شەشەمی ڕۆژ و پێشانگەی پەرتووکی کوردی لە شاری سلێمانی سیمینارێک بەڕێوە دەچێت سیمینارەکە بە ناونیشانی کوردبوون و پێویستی ڕوبەڕووبوونەوە و قوتارێکی خۆشکێنی بەڕێوە دەچێت سیمینارە لە شەشەمین ڕۆژی پێشانگای سلێمانیدا بەڕێوە دەچێت هەروەها دوێنێ لە ناوچی تانجەری شاری سلێمانی ئاگرێ کەوتەوە خۆشبەختانە زیانێکی گیانینە و بەڵام ئاگرەکەی کە لەو خۆگایە کەوتەوە دەرەرێکی زۆری مادی هەبووە و پێی ئەو زانیاریانە بەهۆی تەنکەرێکی سوتەمەنیەوە بووە دواتر بۆ هۆی بوونی سوتەمەنی لە نزیک ئاگرەکەەوە تەنکەرەکە کاتە دەقیوەتەوە ئاگرەکە پرەی پێداوە و سۆگاکی کردوێتەوە هەروەها دەزانین کە ئێستا قەیران هەرێمی کوردستان لە قەیرانێکی ئابووریە لە قەیرانێکی سیاسیە کە ڕاستەوخۆ کاریگەری کرۆ دەسەر باردۆخە کۆمەڵایەتەکەش و قەیرانی کۆمەڵایەتی دروست کردووە هەموو ئەمانە لەلایەک بەڵام لەلایەکی دیکە حکوومەت هەرێمی کوردستان دەیانێت ئەم قەیرانانە دەهێندە بکەن لەسەر هاوڵاتیان بە نمونە مەگە کەرتی تەندروستی بە نمونە بێنینەوە لە ئێستادا هیچ بەشێک نەماوە کەرتی تەندروستی حکومی لە باشووری کوردستاندا بەڵکو هەموو کایەکانی کەرتی تەندروستی دراوەتە لایەنی ئەهلی کاتێککە من نەخۆش کۆم مەخشانێکی حکومیەوە بەوی پێویست نان بەدەمەوە هاوکاریم ناکەن خزمەتگوزاریەکانم پێشکەش ناکەن بۆ ئەوەی کە بچمە کەرتە تایبەتەکان کە بەداخەوە کەرتی تایبەتیش لەلایەن کەسانی باڵەدەست و حیزبیەوە ڕاستەوخۆ سپۆنسەر دەکرێت و یاخود هی ئەوانە بۆ بەردەوام بانگەشەوە دەکەمە دوێنێ عید حەمەد ساڵح لە کۆنگرەیەکی ڕۆژنامەنووسیدا وتی کە بەشێک لەو 50,000 بەرمیلەی نەوتی هەرێم ڕەوانەی تورکیا کراوە هەروەها دەڵێ لە هەرێمی کوردستانە دەبێ ئەو کەسانی کە دەستی نەزاهن لیژنەی دەستپاکین لەلایەن حکوومەتەوە بێ بەڵام لە باشووردا دراوەتە کۆمپانیای ئالی بە نمونە بێداری ستیگەری ڕێگەپێدان یاخود ئەو مۆڵەت پێدان و کوالیتی کۆنترۆل دەمانە ئەمانە دەبێ هەموویان لەلایەن کەرتی حکومیەوە بەڕێوە بچێ بەڵام بەداخەوە لەلایەن کەرتی تایبەتەوە و ئەمە کە وای کردووە هەموو جۆرە گەندەڵیەک چاپۆشی لێ بکرێ بە نمونە کاتێک کە ورسی پێگەیاندنی بەرەو بوومە ناوخۆیەکانە بەڵام لە وڵاتانی دراوسی و بەتیابەت لە ئێرانەوە بەروبوومان بۆیە هەروەها کەرتی تەندروستی وەکوی کە عەلی حەمەد ساڵح ڕایگەیاندووە لە چەسمان پێداهاتوودا هیچ شتێک نامێنێتەوە لە شاری سلێمانی و شارەکانی دیکەدا بە ناوی کەرتی تەندروستی حکومی هەروەها چۆدەرێکی سیاسی ئاماژە بۆ دەکات کە هێرشەکانی ئێران بۆ سەر باشووری کوردستان بۆ ئەوەی کە شەڕەکە فراوان بکە جەنگەکە فراوان ئەوەی کە چەند ساڵە دەیەوێت و بووینە چۆتە سەر بەرناوی شەڕەکەەوە بیکبوون نمونە هێرشەکانی سەر حیزبەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان کە لە باشووردان و تیرۆرکردنی کەسایەتیەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە ناو باشووردا ئەمە تەنها بۆ فراوانکردنی جەنگەکەی و تەنها وەکو پێویستی جەنگ نییە هەروەها بەڕێوەبەری پۆلیسی گەرمیان ڕایگەیاندووە کە بەفرازەکانی بەسی نەهێشتنی تاوانی گەرمیان توانیوانە کە تۆمەتبارێ بە ناوی میم عین میم کە لە دایک ساڵی 2021 ببورن دەستگیر بکەن ئەم تۆمەتبارە لە تۆڕە کۆمەڵایەتیەکان هەژماری ساختە دروست دەکات و بە تۆمەتی بە خراپەکارێنانی تۆڕە کۆمەڵایەتیەکان دەستگیر کراوە کە لە ڕێم هەژمارە ساختانەوە گوشار و فشار دەکاتە سەر خەڵک و هەروەها هەڕەشیان لێ دەکات و هەڕەشیان لێ دەکات بۆ ئەوەی کە ئەو ئامانجێکە و ئێوێ هەچ شتێکی بوێ بەدەستی بێن و ئەگەر بوونەکەن وێنیان بڵاو بکاتەوە یاخود هەڕەشەی کوشتنیان لێ بکە هەروەها دەزانین کە شەڕی ئێران ئەمریکا کاریگەری ڕاستەوخۆی کڕاتە سەر هەناردەی نەوتی عێراقیش و ئاڵۆزەکانی ناوچەکە و وەداخستنی ئەوەی کە هەناردەی نەوتی عێراق کەم بێتەوە بۆیە نووسینگەی عەلی زەیدی ڕایگەیان کە ئەوان بە ئەمر یاخود بە فەرمانێکی فەرمی بە دوێ شوێنگرەوەیە کە ئەگەڕێن بۆ ئەوەی کە هەناردەی نەوتی عێراق دەست بە بکات وەروەها وەکو کۆتا بابەت وە کۆتا ڕۆژەی گرن کە دەستی دەستپاکی ڕێگەیاندووە کە 6 تۆمەتباریان دەستگیر کردووە کە یەکێکیان بەرپرسی فەرماندەی شارەوانی پارێزگای ئەنبارە کە ئەمان ئەم 6 کەسە بە تۆمەتی گەندەڵی دەستگیر کراون بە تۆمەتی
گرتنەوە بەرتی دەستگیر کراون بە نمونەیەکێک لەو بەرپرسانە کە پارەی بەرتیلی وەرگرتووە بدەر لەو کە پارەکە بەرتیل بووە وەریگرتووە بۆ پرۆژێکی وەهمی واتە پرۆژەکە هەربوونی نەبووە بودجێ بۆ وەرگرتووە هەروەها بەرتیلیشی بۆ وەرگرتووە ئەمە گرنگترین ڕۆژ لە باشووری کوردستانە. بله سپاس هیوی جبو را گهاندنا ته جبو بشتر بونا ته قوت بجواره دم باش بله تماشاوان هجا حوالا می روز جمعان ج باشوری کردستانی هیوی ساله بمره را گهاند نهاجی ام بنوچه خوی درزه ده بر دوام دکن یکی تیار گهاندنا ازدخانه یکمین کنفرانسا خویا به دروشمه این کو آلمان جوان مزنه هولدان وان جمزنترین به بیشتریا پنجی دلگل شنگاله لدارخست. Di çarçoveya xebatên jinûva avakirine yên ku li Şingalê pêş dikevin da yekîtiya ragihandina êzîdxanê bi beşdariya pêncî delegeyan û nûnerên THC, Meclîsa Gel, nûnerên şaredariyan, Komîteya Dîplomasî, Jinolojî, ragihandina asayişê, YBŞ û YJŞ û ragihandina azad a jinên êzdî li geliyê Kerseyê Şingalê bi duruşmeya yên ku armanca wan mezin e, hewldanên wan jî mezin in, konferansa xwe li dar xist. Konferans bi deqeyek rêzgirtin ji bo şehîdên têkoşîna azadiyê dest pê kir. Axaftina destpêkî ji aliyê hevserokê Meclîsa Gel a Şingalê Azad Hüseyin ve hatkirin. Azad Hüseyin di destpêkê da şehîdên fermana Seyîd Tebaxê hemû şervan û gerîlayên ku ji bo azadiya civaka êzdî canê xwe feda kirine bi rêzdarî bi bîranîn. Azad Hüseyin yekemîn konferansa yekîtiya ragihandina êzîdxanê pîroz kir û silavên xwe gihandin hemû xebatkarên ragihandinê yên ku ji sala 2014 ve bi ket û xebata xwe xizmet kirine. Piştre perspektîfên rêber Abdullah Öcalan yên ji bo ragihandinê rapora kar û xebatan û belgeya jinûva avakirnê hatin xwandin. Piştî xwendina belgeyan ji alî beşdarên konferansê ve nirxandinên berfireh hatin kirin û ji bo xebatên dema pêş pêşniyarên girîng hatin wergirtin. Rojnamevanên û jîn êzdî di konferansê da nirxandinên xwe bi vîya wayê parve kirin. Ragihandina azadiya ku dema ferman de hatiye avakirin bû. Gerem behs bikin ev konferansa gaveke geleke girîng bû. Di nirxandinan da balhat kişandin ser ku karî ragihandinê parastina çand, nasname û heqîqeta Şingalê ye. Piştî nirxandin û pêşniyaran Meclîsa Rêvebera Yekîtiya Ragihandinê ku ji 10 kesan pêk tê hate hilbijartin. Ji bo xwedî derketina li karê xwe û xizmeta civakê, rêveberî û endamên ragihandinê, sond xwarin û konferans bi dawî bû. Pêk bînim. Li ser vê asasê. Ji rêbera pore. Ji şehîdên azadiyê re. û heftî û çar fermanan re. Ji gelê xwe re. û hemû civaka demokratîk re. û hemû civaka demokratîk re. Söz didim. Söz didim. Söz didim. بله تماشاوان هجان هاجی دیسا گریدان کمه هیه جی روجاوای کردستانی لورستان درویش لسر خطیه بله روج باش لورستان هوالا می روج دماغان بله اوی آگاهی روجاوای کردستانی بمره راگینه کرم که لورستان بله یعنی لروجاوای کردستانی نها تشتین سرکه گو گاوین سرکه گوتین آویتن لسر ام بیجن خالین پیمانا بیستونه چلیات نوبرا قصد وحده شده تمام کرنا تشتین کو هینا مانه آنکو سازین هینا انتگره نوا ارتشا آنکو نوا حکومتا هتشی ببن هینا او سازیج بوان کارو خباتین گرن هر وقتن خالین تن جهنه بطایبت خالین مجرا وگرا دربدرین سریکانی نها او گله که دروژه ویده براستی و برتکین گل همان دمیده به بیشن داخوازین کمیته کوچبرین سریکانی هر یعنی در روجاوا گشتیا سوریه روجاوای کردستانی دیکو گل دخوازه و گرکب اوله برومت و گرن لسر باجارین خوان و لسر خاکا خوشیان بکن نکو هر نویدری یوکی ولاتین بیانی جی خاکا خو بن ندمالی خود بن آنگو راستی ایریشان ورن وکی جا کود کنوایه کی دانگود کاروانه کی دراستی ایریشان هاتن هر اف داخوازه براستی هر لپیشن و دروجوا گشتی دنی گریدای مجرا دربدرن ها گلین عفنه کو وگریان لسر جواری خو لسر خاکا خوشی یعنی تبی کو وگریان عفر نجی لبل هینا دربدریا وانانگو کوسبریا وانا هینا بداوی نبویه صدان مالباتین عفرینی نها لعفر ند کامپا دنه
برکو مالن ولاتین یکو هاتن خراکرن هاتن هلوشاندن هینا تو علی کاری جبوان کساناتی پیشکش کرن کو او مالانا جاره کدن ورن چکرن و یه حریزه دشی هینا چتد مالی ولاتیان دنه لنافچین عفنه به تواهی اسکارن ببیجم لباجارشی به تایبت هینا چتد مالی ولاتیان دنش بروید به کجی ولاتین کارن وگرن مالی خوا اول مالی خوا جیان بکن هینا جی در بدر بون اسکارن ببیجم کل عفنه بردوام تک لیسر آخا خوا او گلایا در بدره لعالیه کدین جی نها از بالی بکشیم لسر مجرا انتگراسیونا هیزین لشکریان دنبا ارتشا هتا شدهش با گلک امبیشن یعنی پرانیا هیزین قصد انتگرینا و سازی انکو ارتشا هتا شبونه لیبلی هنا هنک لگوری امبیشن درفتان لگوری گافان یعنی گافتین آبتن به تایبت مجرا یه پیجی کو بیوست از بالی بکشیم لسر هیه یعنی گلک گود گوتو کو yani agahi hatibun parvekirin ko heta şey goti işte yan jî bi tiştekî bi vî rengê hergerine heta şey bi jî agahiyên bi vî rengê hatibun parvekirin ku wê yê pejiyê wekî hêzên li dijî terorê di nava hêzên ewlekariya hundirîn an ku wezareta hundirîn de cihê xwe bigirin gelek ev mijarayet yani dema dawîtî ketibû rojevê de لبلی تشتکی بیرن گیتنه ایش برکو حیانه ها جبو امبیشن انتگراسیون آنگو جبو انتگرکرنا یه پیجی دنا بارتشا سوریه ده دنا بارتشا هتشه ده هینا هتشه تشتکی ارینی آنگو امبیشن تشتکی آگاهی ده درباره بنا ده نهاتی پار بکرش خو هتشه جی قبول نکری کو یه پیجی دنا بارتشا سوریه ده جیم خو بگیره و لبرانبری بنا جی یه پیجی وکی امبیشن ارتشا کو یکمین لسوریه به تواهیه جنام د پاریز کو ام دزانم پینها سوریه دنوا چرو شد جیاند که براستی توی کو گله گشادانتین یعنی سوریه د تین کرن لبلین روشا جنال سوریه جی گله کی مترسیداره جبر وینا جی پیجی قبول نکری کو دنوا وزارت هندرین تنه دجین خو بگری جبر کو ام دزانن یه پیجی پیشمدی کی چوات یا واکرن نها اف یعنی اف مجرا انتگراترنا یه پیجی جی gelek drojevé de her wekîdin yani li bajarên din yani Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi tevahî jî ez balê bikişînim li ser mijara şerê taybet yê ku tê kirin yani bi taybet ji bo ku ev peymana got bîst û nehê çileyê hatiye emzekirin ew ji bo ku ew peyman bi ser nekeviyan jî ku nekê armanca xwe şerekê taybetî gelekî dijwar tê kirin bi rastî niha li Bakurê Kurdistanê Tirkiye bi tevahî zanin ku pêvajoya eştî û civaka demokratîk li wir gav ji bo wê tê avêtin yani yekser gavên ji bo wê pêvajoyê ku li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye tên avêtin bandora wêna li ser perçeyên din jî yê Kurdistanê dikin û yekser bandora wêna li ser Sûriye dikiş ber ku em dizanin yani gelek bajarên Sûriye niha Türkiye lê ser were hêzin Türkiye lê her wekî din jî tekiliyên Sûriye an got tekiliyên heteşê Türkiye bi hevdûrê rayadarên wan bi hevdûrê yekser heye ji ber vê yekê jî geşadanên ku li Bakurê Kurdistanê Tirkiye tên kirin yekser bandora wêna li ser Sûriye û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê jî dike ji ber vê yekê jî yani çawa ku êrîş li ser wê pêvajoyê ya eştî û civaka demokratîk tê kirin bi vî awayî û dijwartir jî li ser pêşîlêgirtina peymana bîst û nehê çileyê tê kirin gelek agahiyên ku işte yani moralê vî gelî bixînin an ku em bibêjin gel bihêlin ku sar bibe ji tekoşînê û ji berxwedaniyê şerekê taybet gelekî dijwar heye bi rastî lê belê li beramberî vî şerî jî helbet ez ya esas ew ku gel yani çawa ku beriya bêna him li aliyekî şerê taybet li aliyekî jî şerê bejayî ku li ser erdê pêk dihat gel çawa li ber xwe dida di nava wan salên şoreşê de bi hemana wayî niha berxwedaniyek rastî jî heye li beramberî bi taybet şerê taybetê ku tê kirin ji bo ku îradaya vî gelî bişkîne her wekî din em ez herê dawî jî balê bikişînim li ser mijara niha li Sûriyê ku herî zêde قتلkirin û ravandin tê kirin yani behsa derbederên Efrînê kir lê belê her wekî din mijara qetilkirina li Efrînê dewam dike ravandin li Efrînê dewam dikin yani ciwanên Kurd bi taybet li Efrînê
tena ravandin tena qatil kirin û piştî rojan cenazeyê wan li nava bîstanan got li nava erdên zeytûna tên dîtin yanî beriya vêna jî du ciwanên gobrayê hevdû astengdar ku netkarîn biaxivin netkarîn bibihîzin ew cenazeyê wan her du ciwana jî hat dîtin her wekî din yanî ne tene li Efrînê li bajarên din jî ê Sûriyê bi rastî mijara qetilkirina ciwanan gelekî zêde bûye û yani ev yekaya jî bi taybet em bibêjin ku bi destê çekdaran tê kirin û her wekî din jî hinek ciwanên ku têne qetilkirin bi destê yani heteşê ku niha Sûriye birêve bi têne kirin yani di nava yani di hundirê cih lêpirsîniyan got cihê ewlekariyê yê heteşê de li bajarên ku bin serweriya heteşê de ye ciwanek ji ber işkenceyê jiyana xwe ji dest dabû beriya vêna yani bi rastî ev mijaraya jî niha gelekî zêde dirojevê deyî lê di nava van ciwanên gotêne qetilkirin de bi taybet mijara ravandina jinan heye yani ravandina jinan gelekî zêde bûye jinan ji bajarên Sûriyê didin ravandin mînak ez bibêjim ji Helebê didin ravandin dibin cihekî din û her zêde jî cihê ku van jinan dibinê Idlibê, Cerablusê, Ezazê ew deverane ku bermahiyên Daişê esas ez karim bibêjim ku li wan deveran hîna xwe birêxistin dikin û işte bihişmendiya ku em ê li beramberî dewletê li beramberî her kesî işte xwe birêxistin dikin û bihişmendiya Daişê wan jinan qeç reş li wan dikin ne do pêr agahiyeke bi vî rengî hatibû parvekirin ku jinekî ciwan bi navê xeram hatibû hundakirin yani agahiya malbatê jê xwe dibû got du wêneyê xeram li bajarên din yên Sûriyê got bi paçê reş hat parvekirin û xeram li bajarên din yên Sûriyê hate dîtin yani bi vî rengî revandina jinan gelekî zêde bûye bi taybet jinên bi temen biçûkê got dibîniya 18 salî de ye niha tiştên bi rastî ku ez karibim bi wer parve bikim bi vî rengî ye geşadan gelekî rû didin û yani gelek gav jî ez karim bibêjim gotêne avêtin lê yani li keleka van tiştan jî helbet tasfiyekirin, qetilkirin, ravandin, bûyerên trajîdîk yên ku li Sûriyê her got diçi jî ev xalana an ev mijarana gelekî zêde dibin û ev yekaya jî helbet metirsiyê li ser jiyana hemû welatiyên Sûriyê hemû pêkhateyên Sûriyê zêdetir dike ji ber vêna jî nearamiya Sûrî her got diçi mezintir dibe û bandora wêne helbet li ser gelên Rojavayê Kurdistanê û jiyana Rojavayê Kurdistanê jî dike yani tiştên ku serekez karibin bu temaşevana parve bikin bi vî rengî ne Belê Loristan spas ji bo beşdarbûna te ji bo agahiyên te dem baş were qewet be gelek spas ji bo we jî qewet be spas Belê temaşevan hêja hevala me Rojdemevan ji Rojavayê Kurdistanê Loristan dervîş bi me re rewşa wê derê ragihand û belê niha jî em ê bi nûçeyê xwe dinê berdewam bikin. Rejima Talîbanê yasayê ki nû derxist û ew yasa careke din mafê jinê bin pê dike û wê tune dihesibîne. Li gor yasayê mêr çi dixwazin divê jin yekser bicihbînin. Li seranserê Efxanistanê jin rast bin qurbaniyên tundî û zilma rejîma Talîbanê. Zilm û zordariya li ser jinan êdî bi bêparkirina bijîperwerde, kar û jiyana civakî ve sînordar nîne. Ev zilm giştiya asteke ku hebûna wan li kolan û qadên giştî jî bi gev girtin û tundutijî re rûbirû dimîne. Rejîma Talîbanê bi qanûneke din zilm û qedexeyên xwe yên li ser jinan zêde kiriye. Wezareta Dadiya Talîbanê ragihand ku yasaya ragihîner derxistiye. Li gorî vê yasayê mêr wekî hikûmdarê jinan tên nîşandan. Jin bi vê yasayê re mecbûr in ku li gorî daxwazên mêrên xwe tev bigerin. Qanûn mêr wekî rêveber an hakim ê jinê pênase dike. Ev rêzikname destdatdariya mêran li ser jinan adna malbatê de xurt dike û di heman demê de rê dide mêran ku bi gelek jinan re bizewicin. Ev yasa li gorî Talîbanê ji 6 beşan pêk tê. Ji hêla rêberê Talîbanê ve hatiye imzekirin û boşandina wê di rojnameya fermî de ketiye meriyetê. Belê temaşevan hêja niha jî em ê bi hev re hin li nûçeyên ajansan binerin.
Bele temaşavan nihaji eme bijin nefse berdevam bikin. Beşa ajansan de seri lüve deredinarin. Bele nuşe avul bivi avaye du zarokên xwe dişer de wenda kirin em dest ji tekoşînê bernadin gotiye ve dayikê bele ez vê derê bore parve bikim. Dayika aştiyê bêhiye öz kulak ku di dema qedexeyê derketina derve yên Cizîrê de du kurên wê jiyana xwe ji dest dan got em êdî şer naxwazin em dixwazin Abdullah Öcalan azad bibe dê têkoşîna me bidome gotiye. Bele nûçekedin li zimanxanê bank werin Kurdî fêr bibin û fêr bikin. Ez vê derê jî ji bo re parve bikin. Li Ümraniyeyê li ser daxwaza Xurt a gel bi rêya xebata komînal zimanxane hat damezrandin. Hevserokê Komeleya Hülya Darak balkişan ser parastina çand, nasname û ziman û got em ji bank dikin ku dibêjin werin Kurdî fêr bibin û fêrî zarokên xwe bikin. Belê li Stenbolê cara duyem li saziya zimanê Kurdî hat vekirin zimanxane li Ümraniye. Li Bistanên bajêr hilberîna hevpar û piştevanî derdikeve pêş. Ev ji nûçeyeke din edvirde. Hejdê tebaxê 2021 jin ji bo jinên Efganistanê daketin qadan. Li wêran şerî li dijî kuştina jinan meş belê ev jî nûçe me de hebû dîsa di pêşengtiya têjeyê li dijî kuştina jinan êrişên zayendî û mirinên bêguman ên ku li pey hev li Rihayê pêk tên meş hat li darxistin li dijî tundiya mêr û polîtîkayên bêcêzakirinê banga têkoşîna rêxistinkirinê hat kirin. Belê divê zarok neyên cezakirin bên parastin ev jî nûçeyeke din bû divirde. Niha jî em ê bi nû jîn hayê berdewam bikin belê. Bîdat daxakê ji ber ku zimanê wê carna diguhere bîdat dengê jinan azad dike an jî dîsa wan sûcdar dike. Belê ez vê derê bu are parve bikim. Borin. Bîdat bi danîna dengê jinan di navenda vegotinê de tabuya dengê jinan dike ber pirsê lê hin hemanên fîlm pirsa gelo ew nêrîna baviksalar rexne dike an bi nezanî ji nû ve di Efrînê derxist holê. Jinên Yemenê li dijî cudakariya civakî tê dikoşin. Bêcezatî komkujiyê jinan zêde dike. Ev jî dîsa me parve kirbû. Rojnamevanên jin ên Şengalê ragihandine dengê fermanê ragihand cîhanê. Ez vê derê bu are parve bikim. Li Şengalê yekemîn konferansa yekîtiya ragihandina Ezdîxanê bi beşdariya delege û nûnerên saziyan li geliyê Karsê hat li darxistin. Di konferansê de rola ragihandinê ya di şikandina tecrîdê de hat texezkirin û deh endam ji bo meclisê wê hate hilbijartin. Li Sûriyeyê di navbera 2011 û 2024 de 3293 zarok hatin qetilkirin. Belê niha jî em ê bi Ajansa Welat berdewam bikin. Ev gaveke biçûk e em dixwazin gavên mezintir bên avêtin. Vê nûçeyê bu are parve bikim. Komeleya Piştevanî û alîkariya ya malbatên di dergûşa şaristaniyê de xizmên xwe wenda kirin re mebiya der û Komeleya Piştevanî û alîkariyê bi malbatên girtî hukûmwaran xwaran re tuhay der. Yên Êlihê bi duruşmaya di şopandariya şehîdan de der bi rêbertî û civaka azadî ve bi eywaneke dawetê ya taxa Şefaqê ya Êlihê civîna gel li darxistin. Belê Erdoğan bila ser xêrê ve gotiye
Serokkomarê Türkiye Tayyip Erdoğan li ser hesabê xwe Xê qanûna çerçeveyê ku di rojnameya fermî de hat ragihandin parve kir û got bila li ser xêrê be. Belê qanûna çerçeveyî di rojnameya fermî de hat weşandin, hat ragihandin. Me ji xwe parve kiribû. Mihrican Nageverî bi duruşmaya bijî Serok Apo bi dawî bû. Gelê Bismilê, belê Mihrican Nageverî bi duruşmaya bijî Serok Apo Kanûna çerçeveyê xurtkirina hevgirtina neteweyî û yekparebûna civakî di rojnameya fermî ya dewletê de hat ragihandin. Kanûna çerçeveyî ya xurtkirina hevgirtina neteweyî û yekparebûna civakî ku 12 xalan pêk tê û bi 467 dengan di desteya giştiya meclisê de bû kanûn di rojnameya fermî de hat ragihandin. Kanûna çerçeveyî bi şev di saet 12 de rojnameya fermî de hat ragihandin û kanûna têkildarî pêvajoyê aştî û civaka demokratîk hatibû derxistin de piştî rapora teyît û tespîtê ya desteya ewlehiya neteweyî MGK bikeve meriyetê. Belê li Amedê rêzêçalekiyên penga ve rabin berdewam dikin. Ev jî nûçeyeke din edivir de. Pêşengtiya platforma Şiyarbel li dijî hişbir û fûşê li taxa Ferit Koşkê ya navçeya bajarê nû û Amedê meşiyan û civiyan gel hat li darxistin. Aktivîsta têjayê Ayla Akat di civînê de axivî û diyar kir ku divê pêşî aştiya navxweyî ava bikin. Belên hajê me li Ajansa Mezopotamyayê binerin. Belê nûçeya ewil ve çîroka wêneyên 12 salberê yên goristana Xerzanê. Ciwanê bi navê Sîdar ku 12 salberê bi wêneyên goristana Xerzanê ya ku piştî hat xerakirin di sed û heft cenazeyên tê de hatin revandin goristanê nemîr kir û piştî wêne girtin bi 4 mehan tevlî nav gelilan bû. Di tabaxa 2013 de li gundê Oleka Jorê Herêma Xerzan Bedlîsê li qada goristanê ya Xerzanê besnê cihê goran mizgeft mala şînê qadên kombûnê û avahiya akademiyê hatin avakirin. Li goristanê cenazeyên 268 gelilayên di navbera 1990 2010 de jiyana xwe ji dest dane hatin defin kirin. Kanûna çerçeveyê rojnameya fermî de hat weşandin ji xwe me bi were parve kiribû. Bahçeli di vê şertên Abdullah Öcalan bên sererast-kirin. Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli têkildarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk axivî û anî ziman ku di vê şert û mercên rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan ji bo karibe piştgiriyê pêvajoyê bike bên başkirin. Belê temaşevan hêja nûçeyê me di ajansan de jî hew qasbûn niha me nûçeyeke ekolojiyê guhdarî bikin. Li bajarê Çilağac bû dabînkirina ava ve xwarinêya Şêniyan 11 bîr hene. Ew jî li ser jêderên cudayên enerjiyê mîna enerjiya rojê, jeneratör û kehrebeya giştî tên bikaranîn. Lêbihabûn û nebûna mazota xizmetguzariyê bandoreke neyînî li ser avê dike. Li gorî bîlançeya ku dayreya avê ya li bajêr daye derdora 15 daxan ava ve xwarinê kêm e. Kêmbûna kehrebeyê ştî ku dayreya avê di dabînkirina avê de zehmetiyan bikişîne. Sedema kêmbûna avê ne tenê girêdayê pirsgirêkên bikaranîna bîran e. Dayreya avê hejmarek binpêkirinên li ser toreya avê dîtine ji bo kişandina avê şênî dînamoyên ku ji wan re a diziyê tê gotin bikardînin.
او دهیلی کو بمقدارین مزن آف جتوری بیکشاندن و نهیلی بگیجی مالندن. دایره د انجام گرا خود جدیدیه کو شینی جبو آفدانا زوین خوین چاندنیه آوا تایبت یاج بو مالان بکارتینن. اف جی باندورک خطرناک لسر مالندن دکه. ده حمله ده دایره آوه هجمارک جمالین کو آوا تایبت بمالان جبو آفدانی بکارتینن جزا کر بن پیکنین کو راستی توره آوه هاتنه جحوله را کر. انداماری و بریا دایره آوه چلاغا منال المسحور لسر مجاری آخوی اگود اف گاو جبو بریخستن کنا بلا کنا آوا و خوارنه و میسوگریا گشتناوی با آوائی که عادلانه جبو حموشین یان ها داویتن. Belin hacı nuçeke çandu hüneri heyed rezede. بله امن هاجی برای خو بدن حلبچه جنن حلبچه توی گرماهی دجوار ورزا هاوینه جی لکلکا آگر به دست و تلیه خواه نانه هرمه هوره مانچه دکن و جن دبیجن اف پیشه جبو وان بوی چافکانی دباره. جبر نبونا در فتا کار جنین کل پارزگاه حلبچه خواندن خواهد تمام کرنه نچار دبینن کو دکارن جور بجور ده بخابتن. جنین حلبچه لگر کلگر ما هاوینه جی جبو دبارا خواه لکلکا آگر نانه هوره مانچه دکن. جنین کتکار نیان جبار و نافیا قادر تکلداری کار خواه آخوین و گوتن کو او کدکه مزن ددن. نیان جبار یا حلبچه دبیجه 11 سالن نانه هورمان چدیکه و افکار جبو خوکریه پیشه که دبارا جیانا روزانه. نانی هورامی پیشه کمان زیادتر نانی هورامی که نانی جوشی دگلا که ادری که دعوی کرد. والله نبونی دامزران نبود ولی بواره خوبه ایتر ام ایش خوانه بغید باشه همی خراب نیه. لب ایشی باشتره لو باشتره لمالو دانشی تو هیچ نکی. ولی هزستان کمک آسانتر نان کردن. بلام هاوین پلیگر ما برزه بیتو لپدر پلیگر ما تو غاز گرینی آگره فپالی آگره تو زحمتیه هی. هر وهانیان جبار آنی زمان کو نانوان نتنه لحلبچه حتی هولیر گرمیان و سلیمانی جید چه. هولیر سلیمانیه کرکوکه خانقينا كلار لزور بيش وانا كانوا خلقي تلامان نانكرت نافیا قادرجی آنی زمان کو هر روز سر سبه حتی ساعتین ایواری کار دکن و گود افشت سالن بینابر کار دکن چیکرین آنان دو ورزه هاوینه ده پر زحمته به طایبتی دمال کلک آگر و ساج سور کار بکی پر زحمته تبي في گرماهی جی از دخابتم و روزانه دبارا جیان آخوا پیدکم. والله زحمة خاصة بمهاوينا وقرمة وحربة يعني حتى نيورو لا يساجوا آقريا كاداني شو نان بكو شانو بال بكتو والله نار حترين إيشه. بله تماشاوان هجا ایروژی ام هاتن داویا برنامه بربروش نهاجی امی به دنگ بریوانین لزوزان فراشینی بخاطر خوش و بخوازن و سوی دیسا ده همان ساعته ده 2 ساعت 8 ده امی بنوچه و آگاهی داوی این روژه وی لپیش بری و بن سر ناوی خباتکاری برنامه بربروش دم باش Hey John, Lele John, Titene Terrepene. Hey John, Lele John, Titene Terrepene. Oh hey John, Lele John, Titene Terrepene. Hey John, Lele John, Titene Terrepene. Oh hey John, Lele John, Chome Sora Khaleo. Hey John, Lele John, Chome Sora Khaleo. Get
be kahvere o he can lele can kelo ke kalvere o he can lele can sayba be kalvere o he can lele can kelo ke chanda jare he can lele can sayba be chanda jare o he can lele can kelo ke chanda jare he can lele can kelo ke chanda jare he can lele can iqbal ramazan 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 he can lele can hey jane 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 hey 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 can lele can me chola khode o hey can lele can jo me chola khode o hey can lele can jo me chola khode o hey can lele can jo me chola khode o hey can lele can mele chando titendo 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 hey can lele can titendo terrefenda hey can lele can titendo terrefenda hey can lele can titendo